Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bîner û bawermendin hêja û delal ev dem û hemû demê we bi xêr û xweşî bin, silavin Xuda li ser we bin. Bi navê Xwedayê Dilovanê Dilovîn em dest bi xelekeke nû ji bernama Heyva Pîroz dikin. Belê beşdar in hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Mijara xeleka me îro li ser we gotî exlaq es-saim. Bêguman dema ku mirov bi rojî be, mirov biçikî westehê, rotî dibe, birçî dibe, hinin ji mirova bêhna wa teng dibe. Tu nerî şexalî nema bi war dibe. Wek ku li hemanekî ne aciz bibin heq te çekê xwe biqetînin. Lê belê birayê me xweha me. Exlaqê mirov gerek li bo li gor razîbûna Xuda be, li gor sunneta Resûlê Xuda be. Wek ku pêxember dibêje, Es-siyamu cunneh, yanî parastin e, wîqayet e. Îza kana sewmî ehedikum fela yerfus we la yesxub fe in sabehu ehedun ew qatelehu felyekul innî imru'un saim. Rojî parastin e. Hege û bi rojî bin û yek kete qirka we de. An xeber nedirê de ji we re gotin sixêv bin an bi vî awayî bin. An tiştek gotin bêhna te pê teng kirin. Bêj Allahumma innî saim ev rojî me ya Rebî ev rojî me. Îca pêxember dibêje aleyhî selatu weselam wellezî nefsî biyedih lexelûfu femis saim indallahi atyebu min rîhil misk. Hilma ew kesê bi rojî li cem Xuda xweştir e ji hilma miskê. Li saimî ferhetan yefrehuhuma. Ferhetun inde iftarih we ferhetun inde liqaî rabbih. Ew însanê bi rojî be du kêf jêr hene. Dema got fitir e kêfa wî tê, got rojek derbas kir bi silametî û ji Xuda bihêvîne got jê qebûl kirbe û ya dîtirê inde liqaî rabbih. Îca me got gerek ew însanê got bi rojî be bêhna wî fire be. Zimanê wî xweş be, danûstandina wî nerm be. Lora evaya şanê Resûlê Xuda ye û em ummeta Hebîbê Xuda ne gerek em li ser riya Resûlê Xuda bin. Lora Pêxember dibêje aleyhî selatu weselam wema buîstu îlla liutemmime mekarimel exlaq. Ez nehatime pê vî ku ez exlaqê mirova serrast bikim. Û ji bo xatirê vê yekê jî te dinerî Pêxember aleyhî selatu weselam piştî her limêjî destê xwe raberî Xuda vedikir digot Allahûme ihdînî lî ehsenîl exlaq la yehdî lî ehsenîha îlla ente wasrif anî seyîeha la yesrifu anî seyîeha îlla ente. Destê xwe raberî Xuda vedikir digot ya Rebî tu exlaqê baş bikê behramê. Û tu tiştê bêhna xirabiyê jê tê tu dûrî min bike. Ey jebrê min hege em nas bikin exlaq çi tişt e. Dema go tu devliken be weceh beşûş be. Dema go zimanê te bi hawirdorê te re xweş be. Dema ku hilma te fire be, zirara te negê hawirdorê te ev jê dibêjin husnul exlaq. We gotî exlaqê herî baş. Îca wextê got mirovekî xwe da exlaq be birayê min xweha me. Tu dizane mizgîniya min ji te re têşêrîne li ber dilê xwe da be. Ew exlaqê te, danûsandina te, zimanê te yî xweş, hilma te nî fire, got tu li ser xwe disekine, tu zirarê negînê hawirdorê xwe, dibê sedema ku Xwedê Teala ji te hez dike. Ne ez vê gotinê dibêjim. Hebîbê Xuda dibêje, Yeqûlu Seyyidî Resûlallah sallallahu aleyhi ve sellem, Ehebbu îbadallahî ilallah. Ehsenuhum xuluqa. Ê herî li ber dilê Xuda şêrîn ê Xuda exlaq be. Ya dîtirê ji divê sedema ku pêxember ji te hez bike birayê min xwe min û roja qiyametê tê nêzîkî hebîbê Xuda be. Pêxember dibêje aleyhî selatu weselam inne ehebbukum îleyye we eqrebukum minnî meclisen yewmel qiyame ehasinukum exlaqe. Ê ku herî nêzîkî me û ê herî li ber dilê min şêrîn roja qiyametê ê Xuda exlaq bin. Te dizane birayê min wextê ku tu mirovekî Xuda exlaq be. Te dizane xweha me dema ku hilma te fire be, danûsandina te xweş be, cira te xweş be, zimanê te xweş be, xêra te didaefe wek gotî Bi dehtaqa tê nivîsandin ji te re. Pêxember dibêje aleyhi selatu weselam, Men u'tiye hazzehu min er-rifqi feqed u'tiye hazzehu min xeyrey dunya wel axire. Fesiletur rahm ve husnul xuluq ve husnul ciwar yu'emmirne diyare ve yezidne fil a'mare. Ev dibê sedema jî Ku emrê te dirêj dibe û malê te jî xêr û bereket kevê tê de, kengî dema ku tu mirovekî Xuda exlaq be û me got jî xêra te dehtaq tê nivîsandin, Pêxember dibêje aleyhî selatu weselam, Innel mu'min le yudreku bi husnî xuluqihî derecetu saîmil qaim. Ew însanê ku exlaqê wî xweş be, danûsandina wî xweş be digihê asta ew mêrkê ku bi ro bi rojî be û bi şev pê de tehecud şevê dike. Ya dîtirê jî dibe nîşana ku îmana te serrast e. Yanî bi taybet di heyva Remezanê de û dema ku roj binêvî dibe mirov insan e. Têm nerê mirov tî dibe, mirov berçî dibe. Di vî awayî de ke wek şîretkê biratî ji birayê xwe Seyda Ji xizmetkarê şerîeta pêxember zemtî xwe bike. Dema ku ev tiştaya bi te re peyde bû, Qur'ana pîroz veke û bixwîne. Tenerî ji xwe re Ela bi zikrîllahî tetmeinnul qulûb. Tê bilêne ji xwe re dilê te rehet bû, berçîbûn diçe, tîbûn diçe, hilma mirov fire dibe û çiqa rojî bi mirov xweş dibe. Lê belê me got dibê nîşana ku mirov bawermendkî serrast e. Pêxember dibêje aleyhî selatu weselam ekmelul mu'minîne îmanen ehsenuhum xuluqa. Ê ku îmana wî kamil be ew ê ku exlaqê wî Serrast be, cira wî xweş be, danûstandina wî xweş be, zimanê wî nerm be, bêhna wî fire be. Û nas bike jî birayê min dema ku tu mirovekî xwe da exlaq be, tê derbasî bihuşta Ridwan bibe. Ne hema derbas bibe û bes, tê li cihê jor be. Wecihê te li jor be birayê min xwa min dema ku tu mirovekî xwe da exlaq be. Pêxember dibêje aleyhî selatu weselam ena zeîmun yanî ez damin im ez kefîl im ena zeîmun bi beytin fî rebetil cenneh xanîk di qiraxa bihuştê de ji kê re ya Resûlê Xuda limen terekel mîrae we în kane muheqqen ew însanê ku bi xelkê pev naçe. Ew însanê ku nakeve qirka xelkê de welew jî ku xwedî heq e. Û gotiye, We bi beytên fî wesetil cenneh. Ji kê re ya Resûlê Xuda xanîk di orta bihuştê de ji kê re ya Resûlê Xuda? Gotiye lîmen terekel kezîbe we în kane mazihen. Yekî ku derewa nake, derew pêr fêde re bin welew ku bi henekî be jî. Lê belê gotiye we ene zeîmo Bi beytên fî ehlel cenne. Ya Allah! Ji kê re ya Hebîbê Xuda? Limen hessene xuluquh. Ew kesê ku Xuda exlaq be, li ser xwe sekiniye. Yanî cira wî xweş e, danûstandina wî xweş e, zimanê wî xweş e, beyna wî fire ye, zirara wî nagê hawirdorê wî, Mizgîniya wî xanîk di bihuşta Ridwan de û pêxember gotiye ez kefîl im ji kê re? Ji ew kesê xwedî exlaq re. Wa zeîmo. Bi beytin fi a'lel cenne limen hessene xuluquh. Eje birayê min xweha me nebêje min el mêj dikim ez rojî digirim ez Quranê dixwînim. Bêr got ez hilma va tişta ji danûstandina te bikim. Bêle got ez hilma mêja te, rojiya te, zekata te, heca te, xwandina te Quranê, sedaqatê te ji danûstandina te bikim. Aniya te erd girtibe birayê min xweha me. Û her sal te biçe hecê birayê min xweha me. Got cira te bi hawirdorê te re nexweş be, Xwedê Teala ji te qebûl nake. Tu ne di riya dê û bavê xwe de be, te dê û bavê xwe ji xwe razî nekiribin, tu hilma bihuştê nake. Yanî bêl got ez hilma îbadatê te ji danûstandina te bikim. Ji zimanê te bikim, ji cira te yî xweş bikim. Belê beşdarên hêja û delal. Temaşevanê Rojava TV hetanî bi xelekeke din û mijareke din û di xêr û xweşiyê de bin û Esselamu aleykum we rahmetullahi teala we berekatuhu.